Bajarê Qamişlo careke din bû di boneyeke pîroz de. Ji bo bîranîna şehîdan em rawestin. Ew bû bingehek ji bo xwe, bi kurdê xwe, erebê xwe, suryan û ermenên xwe. Wa valê Enwer Mislim, çepik û tilîliyên me. Ew jî destkeftiyek ji destkeftiyên şoreşa Rojavayê. Proja me proja a hîwarê hîwarek siyasî be bi kêr dibe bera bibe çi bi dewletê re be çi bi gelê ê ku nav hevdûr jiyan dike bi hevdûr ji ber tim û dayîm şer heya astekê dibe ne çareserî ye a çareserî ew e di hîwarê de merov karê tim û dayîm karê bigê armancê xwe. Bibe. Careke din li ser navî partiyên Yeketî Niştimanî tevayî xelkên xwe hemû pêkhat. Ji va şoreşa Nasê Tîrmehê pîroz be li we. Welatê dûr û zanîne, Timî sor e ji ber xwîne, ji dîrikê dakirîne. كما تعرفون فإن الوقوف في وجه الهجمات التركية إلى يومنا الراهن منذ بدء الثورة وبطرد جميع مؤسسات الدولة السورية من أراضي روجافا وتحريرها من براثن داعش حتى آخر نقطة في باغوس، ولكن اليوم نرفع من وتيرة نضالنا لتحرير هذه الأرض من الاحتلال التركي أيضا عن طريق تحرير الباب، جرابلس، عفرين، سريكانية وحتى جريس بيت الأبيض وإعادة أهلها إلى أراضيهم والعيش بحرية وكرامة. Xeta azadî da, xeta demokratî da parçak ji canê xwe. Gela. Di roj. Dîse bi tilîlî û çepik û xêrîn em 19 Tîrmehê pîroz bikin. Ev merhela em gihanê tev di keta xwîna.